Birayên hêja, mêvanên ezîz û qedirgiran, partiyên kurdî û kurdistanî, dezgehên îdarî û emnî, mamostayên hêja, nûnerên rêkxirawên navdewletî û malbatên pêşmergên pêşmergên Rojava, efser û pêşmergên qehreman û hemî amadebûyên berêz. Em bi navê Lijna Çavdêriya Penaberan li Kampa Domîz du Faîdê em bi xêr hatina we hemiya dikin, wîn hemî li ser sera û li ser çava hatin. Îro amadebûna we îro li vî cihî vê demjimêrê de cihê kêfxweşiya me ye. Em evê ahengê sax dikin, ew jî aheng bi helkefta derçûna qutabiyên şeşê edadî yan jî telebê me yên bekelorya yê ev sale ye ku necihîn li merhela xwe ya sanewî de. Li qutabxana peyam de em kêfekî têxin dilê wan qutabiyên xwe de. Lê ji beriya em dest bi programê evê ahenga xwe bikin, pêwîst e em bîstekî rawestin li ser canê hemî şehîdên Kurd û Kurdistanê, serweran wa Barzaniyê Nemir, Îdrîsê Herdemsax, fermokên li gel spasiyê. Ronahiya miletanî ey xwendevan. Tu nîşana pêşkeftina her gelanî ey xwendevan. Peynosa te dermanê êş û derdanî ey xwendevan. Xwendevan tim ronahî ne, li ber çavê miletî ne, bi wan digihin serbestiyê, ew in rewşa welatî ne, ew in rewşa welatî ne. Amadebûyên berêz, hêjayan. Niha em û hûn û gotina bixêrhatinê ji layê mamosta Kawa Hesen, Serokê Lijna Çavdêriya Penaberan li Kampa Domîz du Faîdê bila fermokê. Gelî xwişk û birayên hêja, amadebûyên berêz, partiyên kurdî û kurdistanî, nûnerên rêkxirawên nêvdewletî, dezgehên îdarî û emnî, qutabiyên me yên hêja yê ku em serê xwe bi we bilind dikin, mamostayên hêja yê ku te'b û zehmetî bi van qutabiyan re dîtîn, hûn hemî bi xêr hatin, hûn ser sera û ser çava hatin. Merema me ji vê çalakiyê em kêfekî û xweşiyekî bixin di dilê qutabiyên xwe de û her wisa em de'm û teşcî'a xwendinê û xwendevana bikin. Ji ber bi xwendin û xwendevana milet pêş dikevin û milet dikin armanc û hêviyên xwe. Her wisa em spasiya hemî mamostayên ku te'b û zehmetî û mandîbûn bi va qutabiyê re ditîn, taybet rêveberê qutabxana Peya mamosta Bedran, mamosta Hisên Mihemed wek cêgirê rêveber, hemî mamostayên ku te'b û mandîbûn û zehmetî bi va qutabiyê re ditîn heta îro ev muedelat anîn yan ev nisba derçûnê anîn. Lê ser wê de jî em dibêjin me hêvî û umîda me ew e ku bêhtir musteweyat di nêv qutabiyê me de derkevin, bêhtir karibin muedelat nê baştir bînin wek va salê çûyî, bêhtir karibin astê xwendinê li cem xwe zêdetir bikin da karibin bêhtir xizmeta welat û miletê xwe bikin. Her wisa em Pêxemberê me aleyhi selatû weselam gotiye Men la yeşkurun nase la yeşkurullah. Em spasiyeke germ arasteyî Kak Ehmed Kobanî dikin Ebû Ciwan wek birakî me û destê biratiyê dirêj dike ji me re ji hemî xelkê me û hemî pêdiviyê ku xelkê me pê hewce ne. Ev çalakiya îro me li dar xistî teban bi piştevaniya wî ya madî û menewî. Her wisa em spasiya Rêkxirawa Cudî dikin Mamosta Gulal yê ku ewa jî muşareke bi me re kirî. Mamosta Jîn yê Munezema NRC û hemî munezematê ku îro di me re hazir bûne di vê dê piştevaniya me kirîn di vê çalakiyê de. Em spasiya Herêma Kurdistanê dikin wek Lijna Çavdêriya Penaberan, wek hikûmet û şe'b û serkirdayetî, serkirdayetiya cenabê Serok Mesûd Barzanî. Ew derfeta xwendinê dayî qutabiyê me di va zankoyên Kurdistanê de sîwan Dihok bê ew li Erbîlê bê ew li hemî Meahidê di Kurdistanê de ev telebê me der diçûn û necihên û têne wergirtin di va kuliya de. Li cem me cihê şanaziyê ye in û qutabiyê me jî cihê xwe di va kuliya de dibînin. Ela xîlaf. Welatê me yê li Sûriya wextê çêdibû, nizama Be'es nedişt qulavê me bixwîne netîce ecnebî bûn, tehdarî û zilm li ser qulavê me hebû, lakin ev derfeta îro ji me re hatî vekirin, hatî pêşkêşkirin, qulavê me xwendina xwe dikemilênin û dixericin û têne teînkirin, ew şehadek sîlah e, em pê şanaz dibin û em pê kêfxweş dibin. Ya dî jî me xwest em vê çalakiyê li dar bixin, hazirbûna va nûnera û va wucûhên xêrê û va kesê ku piştevaniya xwendin û xwendevana dikin da em bêhtir karibin roleke va qutabiya di pêşerojê de baştir bikin, em karibin teşcîa va cîlê nû bikin yê ku niha medresa peyam de sîwan sefê dehê bê ew sefê yazdehê bê. Carek dî hûn bi xêr hatin, hûn ser sera û ser çava hatin. Spas. Îro xwendin Kurdistanê gelekî pêşkeftî ye. Xwendevanên Kurda hemî warê dinyayê pêşkeftinê tînin. Ev jî berhemê xebata xwîna şehîdan e. Ev jî berhemê xebata Berzaniyê Nemir e, bawkê netewî yê miletê Kurd heta hetayê. Amede bûyên berêz, hêjayan. Niha em û hûn gotina Partî Demokratî Kurdistanî Sûriya ji layê mamosta Mihemed Elî Brahîm Ebû Nado, endamê Komîta Navendî ya partiya me, herwesa berpirsê Rêxistina Duhok Faîdê bila fermûn. Adewayên berêz, xwîşk û birayên hêja, Partiya Bira Partî Demokrat Kurdistan, her wiha hemî rêxistinên vê dirê amade bûyî, rêveberiya kampê, hemî dam û dazgehên hikûmî ê vê dirê hazir bûyî, bûyî pêşgîriya vê rojê, malbatên şehîda, her kesayetî vê dirê hazir bûyî, malbatên va xortên qutabî ê ku karîn Vê xolê derçûna wa elemat û rêjeyên bilind anîn destxweşî li hemiya dikin. Vê rojê em kêfxweş in ku hûn hemî li vê dirê amade bûne ji bo wê xelatkirina mecmûek xortên me ên derçûyê qutabxana peyam ya ku destxweşiyê em li îdara wê dikin. Hem mamostayên wê yê ku mandî bûn karîbûn evan xorta derçûyên wa elamatin bilind û baş anîn û berz cihê kêfxweşiya di me dubare em destxweşiyê wa jî dikin ji ber gelek mandîbûn dîtine di derbarê heda heta van xorta ev elametê hev dest ve anîne. Ji ber wê jî rexme rojekî giring e ku em bikarin van xelkê he, van xortên me ê ku hala penaberiyê de, nexweşiyê de, navbera qaîdek 90 mitrî, 80 mitrî xelkên wa, dayik û bavên wa û birayên wa û xwîşkên wa ê di wê qaîde alîkarî ji wa re kirin heta karî va elemeta û va pila û va dereca bûyî. Eva hecî bi rastî hala penaberiyê ne wekû halekî normal e ku xortik bikare pilên bilind tê de bibîne. Em jî wekû xelkên Rojava, taybet wekû Partî Demokrat Kurdistan Sûriya destxweşiyên van kesa hemiya ên alîkar, hem ê alîkar û teşcîa wa jî kir wekû Birader Ehmed jî xizmet û alîkarî bi wa re bê kirin ji bo bikaribin xwendina xwe berdewam bikin. Bê guman em hemî dizanin em wek Kurdên Kurdistana Rojava çend hala nexweşî û zehmetiyê re bihûrîne û derbas bîne lê em wekû miletik eşqa xwendinê, tîbîna xwendinê û zanebûnê ji me re gelekî giring e ji ber em dizanin miletik gelek zehmetî û hewldan hatine kirin ku miletik paşdamayî bimîne. Lê xelkê me li ser xwîna xwe, xwîna şehîda, Ser karê xwe ê rojane, ser qûtê rojane hemî kar û xebat kiriye ji bo zar û xwe fêrî xwendinê bikin, encamin baş bibînin, bigihin astên bilind ser warên camîata û heta şehadatên bilindtir. Gelek caran em dibînin ragihandinê de Canan Ewropa dibêjin xortên Rojava her wiha xortekî Kurd îro bila yekemîn anyet filan cam'ê de an kuliyê de an ser astê bajarekî an ser astê dewletekî bi rastî em hemî di dilê xwe de geşbînê dibînin. Wek carê bi erebî dibêjin fema balek ku êkî di nêv me de be. Ev xortê niha bi elemat û ev derece anî bi rastî dev me cihê şehnazî ye û cihê kêfxweşî ye û herdem em wan ser bilind in. Hîviya me ew e ku ev bikaribin berdewam wekû di salên bê de di cem'a de bikarin va pila bînin. Her wiha bi rastî di vê derbarê de supasîkî germ ji hikûmeta herêm re ku ev derfet dayîn me, xelkên me di medresa de, qutabiyên me bikarin xwenda xwe berdewam bikin di cemaatên Kurdistana Iraqê de. Eva hejî bi rastî ferq û cudayî nînin wextê em dibînin xelkî yê me ê başûr an ê rojava di milê hev de ser yek meqedê dersa di cemaata de stênin. Fa eva hejî cihê sopasiyekî germ e û em dibînin em tekîd dikin gotina cenabê Serok Mesûd Barzanî berî nûke ji me re gotiye, gotiye hûn nê mala xwe ne, hûn ne mêvan û hûn ne penaber in. Eva hejî pesendik mezin e û piştgirîk mezin e ji me re, em wek Partî Demokrat Kurdistan û wek xelkên Rojava tevayî. Ji ber wê jî geşbînîk ji me re ye, hem hikûmet, hem cenabê serok, hem ev dezgehên emnî ê li vê derê û rêveberiya kampê û medarisê me ê li vê derê ser vê şopînin. Lê di heman demê de jî em jî gilî û gazindê xwe dikin, taybet li UN, Munezematên Navdewletî ê ku salên ewil Karê kirin, xizmet ji xelkê me re kirin, xelk bikare jiyana xwe berdewam bike wekû penaberê. Lê îro va salên dawiyê de, va salên dawî kêmasîn mezin çêbîne û gelek rêxistina xwe vekişande. Eva hejî bargiranî li ser hikûmeta herêmê ya ku barê we ji xwe giran. Îro tûşî gelek nexweşiya tê kirin. Hikûmeta Bexdadê, hikûmeta federalî hûn dizanin çend zehmetiya ser we çêdike. Barê me jî ketiye ser milê we de. Ji ber wê jî em dengê xwe digînin munezematên navdewletî tevayî bo wekû berê, wekû hemî mafên penabera li hemî dinyayê piştgirî û alîkarî ji xelkê me re bê kirin çi di ser hemî asta, çi di medresa de, çi di mustewsefa de, çi di warê qedemî de. Hêviya me ew e ku ew kar dîsa were berdewamkirin û heqê xelkê me dest bê anîn û alîkarî bi we re bê kirin heta Emn û aramî gîr welatê me bê kirin, em bizivirin welatê xwe li ser xaka xwe berdewamiya karê xwe û jiyana xwe bikin. Ema bi doboyên berêz xwîşk û birayên hêja babetê giring e. Dubare ez destxweşiyê li we hemiya dikim ê li vê dirê amade bûyî û ê nikarî. Ez hêviya serkeftinê ji wa kese re ê ku firset û derfet ji wa re nehate wek va bira va va xorta wek va gênca ê derçûyên vê medresê firset ji wa re derkevin di salên bê de di rojên bê de bikarin wê serkeftinê bi xwe re bînin dubare serkeftî bin bimîn xêr û xweşî de û seheta we xweş be. Ey qutabiyê rêbaza pîroz. Ey qutabiyên rêbaza pîroz ha eve ne ew kesê Barzaniyê nemir digot, Xwendevan serê rimê ne, şoreş û raperîna da. Xwendevan çimkî ew in dîroka me ya nû dinivîsînin. Xwendevanên hêja, ey serê riman, şoreş û bizav û raperîna da miletê me. Ey xortên xwendevan, ey hêvênên miletê me. Ey şagirtên Kurdistanê, ey nifşên hêjayî hûn hemî bi xêr û silamet hatin. Amadebûyîn berêz hêjayan. Niha em hûn û gotina berêz Farûq Yûsif berpirsê Lijna Navçeya Fayîdî. Wer dike amade bûn girê wekû pişikdariyek û piştevaniyek û Birayê me yên Rojava ku wekû cenabê Serok digotî ev bike mêvan in bes li mala xwe ne. Yê em jî wekû lijna navça Feyliyê hatîn piçikdariyê li vê helkeftê de bikin wekû piştevanî bo va qutabiya tiştê yanî min viya ez bêjim ku ku em dilxweş kirîn ku ev qutabiye cihê cihê serfiraziyê ku ev bike di van kordana de Di nava kempekê de û penaberiyê de û dîrê ji axa xwe ji yek û du ji welatê xwe bişêsin pileyên baş di dest xwe ve bînî tu serkevî tu merc nîne çend riya bilind dîtin lê madem derbas bûye qonaxeka dî lê çîka qonaxa zankoyê ev e tiştekî giring e bendê yanî ku qutabî ku gotî serokî Barzanî ne gotî serê rimê ne hemî şoreş û raperîna da. Her xelkek me wekû kurd sedan sala bizava rizgarî xwaza kurdî kiriye bi çekî. Ev rûke jî zora hindê hatî em bi qelemî bikin, em bîjne xelkê du rêkê teyn beramber her her însanekî, taybetî qutabî. Rêkeka hey tu digirî û hemî aleme digirî tim tu çî dixwî û tu dijî. Yek jî hey tu dişê bêjî ya xelkî ev e ez im, ev e sengê min e, ez miroveke zana me, ez şêm kar têkirinê bikem, ez şêm guhorînê bikem. Xelkê Rojava jî yanî bi rastî yê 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 di warê çekî de û şoreşê de yanî îsbat wicûda xwe kirî û li gel me jî pişikdar bûyne gelek gelek yanî heke bijin şera û şiyayne heta yanî hedeke baş alîkariya me bikin û şehîd jî dayne bi rojê. Ya may ev canibê dî ku em yê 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 xwendinê û zanistî. Rastî wextê dijminê me jî yanî muhareba me dikir wextê berhingarî me dibûn yek ji wan tiştê dikir ne têla em bi zimanê xwe bixwînî an jî ne têla zankoyek il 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 nav miletê me hebî. Ev dike elhemdullah em bes bajêrê Dihokê pênc-şeş zankoyekê leheng bi sedeha yanî derçûyên vê zankoyê hene û ez jî bi şanazî de yek ji wan yê xerîcê wa wê kuliya wê zankoya axa cenabî serokî 92 vekirî ku em yekemîn wecibe bûn. Rastî bû me cihê serferaziyeka mezin e. Ji bendê ez bijime van qutabiya du tişta. Yekê tu her bixwîne çunku li dewletê pêşkeftî heger heger yekî tawanek kiriba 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 sijnê ve girtî xanê de da bêjinê tu heke kitêbekê bixwînî dê heft roja ji hikmê te kêm kê çunku ew xwendin dê te bihorîtin. Tiştek nîne te bihorîtin ji xwendinê zertir. Û ya duê jî ez bijme hewe rêzê gelek li mamostayê xwe bigirin. Mamosta gelek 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 mirovekê pîroz e. Yê gotî yanî axiftineke me kirin Qiflil meellimî tebcîla kade en yekûnul meellimu resûla. Yanî vê tu gelek rêzê li mamostayê xwe bigirî. Çimku cihê mandîbûneka zor e. Heta berî 30 sala jî 40 sala 30 sala min wê rojê mamostayekê xwe dît li ser resîfê rasê bi xwedê ez bû rastiya min bi resîkê min gel xwe bir min hin keyf kira tecek û min bavê xwe biriye ya duê tu lazim e tu rolê day bavê xwe jî ji bîr nekey day bavê te jî gelek bi te ve dixestiyan daykê xaseten gelek kar dikin nekayê tu biha gotineka bêjim çawa daykek mirovekê faşil kete mirovekê nacih. Edîson yek ji alimê muxtere'ê karebê ye. Kareb li dinyayê hemiyê xêra wî em ê li ber bin. Edîson qutabî bû ji biçîkatî çû medresê û çû dêka wî mamostayê hindî hind mamostayê hejêne dikir. Gotê rîsalek bo nivîsîbû gotî ev eve dev dêka xwe. Dêka wî dixwînî kete girî. Bêjtê kurê te hindê xebî ye hindê bê bê ser yanî kûrefam e. Bêjtê ez hez nakim tu bîniye qutabxanê def me. Çimku em neşên bi vî vebî. Hit kurê te yê nezan e. Dayika wî çi gotê? Gotê dayika xwe çi rîsale dadê çi gotê? Gotî daw bêjt kurê te hindê zîrek e. Gotî mistawa wî bilindtir e ji mistawê va teleba xirek a. Gotî vê tu bi xwe bixînî û dayika wî ji dev xwe bernameyek bo dana kurê xwe bi gorî tu zîrek e. Piştî dayika wî mirî û Edîson mezin bû, dayika wî bername bo dana û dersên xisûsî danê, bû telebekê zîrek. Şiya karebê îxtîra'ketin û dahêner bû. Wextê dayika wî mirî çû sindoqek vekir, sehkirê rîsala wî ya di nav da. Ew rîsala gotiyê kurê te mirovekê nezan e, bes dayika wî gotê tu sehkê daykê çend rolekê mezin heye, çawa teşcîh kiribû kurê xwe, çawa mirovekê faşil kire alimek. Gotî ez fedlê dêka xwe ji mirovekê faşil bûme alimekê serkeftî. Ji ber ez bîme te rolê dêk û bavê xwe ji bîr neke. Eger dêka wî got bayê gotî derbêxe ji vê medresê îhtîmal e ew jî hema da çî tun û nedigihişte ti netîca. Bes dêka wî serşor kir ji bendê ferq li ser te tu rêzê li dey bavê xwe bigirî û mamostayê xwe bigirî. Ez gelek dirêj nakim çimku em jî heve jî gulcin germ e jî û şûn. Min divê du mahê destxweşiyê li Lijna Çavdêriya Penabera kem û vê bizavê. Me jî ev bizave li şariya me encam dabû û 106 qutabiya weko pişt eve merem ji vê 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 bizavê me divêt em peyama xwe bigehîne qutabî em bêjînê em piştevanê te ne bixwîne eger te tiştek hebî di serê te de weko kurdek tu rojeke bi roj ava şolkê tu xizmeta wî bikey tu pileka zêde bînî ew te xalek li te gullek li navçe bi dijminî de. Berindê em hatîn bêjîn em piştevanê tewey ne bo xwendinê û her kesek Hikûmeta Herêma Kurdistanê jî bo zanîna heve penabera mamostayê ku li ser mina zimate ne û Hikûmeta Iraqê ne bes kesekê çi pare û çi tişt bo vê terxwe nekiriye be ji ber ku Kurd in û xelkê me ne û ev ev mianeta berî li gavê dîdîn ser destê dijminî Hikûmeta Herêmê biryar daye van wanebêje hemiya pistoyê xwe vebigirî sereray vê qeyranê û parekê bo terxan ke bes de ku Kurdek Ne tevê bahrkirin ji xwendinê. Du mayê min divêt supasiya wan biradera bikem ew ên piştevaniya wî kak Ehmed Kobanî ku her çende kadirê me ye bes xelkê Rojava ye. Û rastî rolekê baş heye li def me jî gelek cara bizave tu sab wekû malî xwedê kerema li gel kirî bes yanî piştevaniya gelek bizava didin. Kak Gulal ew jî bi rêkxirawa Cûdî evê ka kîj bo rêkxirawa jî evê eve eve delaleteke yanî û eve dibêjine va taleba em hemî piştevanê teweyne em hazirîn xizmeta hewe bikeyn. Em hazirîn hewe parêzîn, em hazirîn harîkarîya hewe bikin. Xwedê em hazirîn para ji berîka xwe bideyne hewe, eger bes hîn bi xwe bixwînin serkevin. Hindek tiştê tên tu bi xwe dikey bes tu nezara xelkî de mezin bî. Yekî ji wan dayî bavê tu qedrê dayî bavê xwe bigirî xelk dek dê rêzê te gire. Bi xwe şûlkerê xwe be xwe ji tiviyê xelkî. Bi xwe bixwîne yê xarî bi qelemê xwe yê xwarî. Tu bi xwe bixwînî tu serkevî. Bo te ye fayde bes tu dê me jî serfiraz key. Dûma yê spas bo hewe û hêvî dikem qonaxê di baştir, di pilê di baştir û em hemî pêk ve Kurdistaneka pêşkeftî ava keyn û zor spas. Dest xweş. Dixwazim bêjim Hemdullah bi navê Xwedayê mezin û dilovan ku îro kire ji vê qonaxa heyata min de û ez werim vê dê bi we di gotina pêşkêş bikim. Her wisa ez spasiya her dayikek û bavekî dikim ku ino digel zarokên xwe de bûn di her qonaxekî ji heyata xwe de derbas bikê û harîkariya wa dikirin û zehmet dikêşan. Û her wisa ez spasiya Lejnet Rîayet El Laciîn dikim di kampa Domîzdo de ku îro em anîn qutabiyên Ewaîl. Ino em anîne bêrê da şanaziyê me bikin û tekrîma me bikin. Gelek spas bo we. Û her wisa ez spasiya rêveberê me qutabxana me Amediya Peyam dikim, rêveberê me Staz Bedran û her wisa Staz Hisên. Û spasiya her stazekî dikim ku yanî zehmet kêşa mandîbûn dîtî gel qutabiyê me hemû ka hemû ka de. Û gelek spas bo her mamosteyekî ku zehmet kêşayî û mandîbûn dîtî da her malûmat bigihêne qutabiyên me û gelek spas bo we. Mamosta Abonado bila fendî. Xemlîn Ehmed Mistefa. Xemlîn Ehmed Mistefa. Seydayê Farûq Yusuf bila fermû. Xemlîn Ehmed Mistefa. Şêrîn Welîd Fetah. Şêrîn. Seydayê Sekvan bile xwendî. Jiyan Mihemed Brahîm. Seydayê Telezan Ferûq. Jiyan. Jiyan. Nesrîn Îsmaîl Belî. Seydayê Ezîz Fermû. Rohan Rekan Hesen. Seydayê Hişam Mîranî Fermû. Sûrîn Mihemed Ramadan. Solîn Mihemed Remedan. Sêde Ehmed Kobanî fermo. Nesrîn Serbest Silo. Mamosta Yasir Samî fermo. Hêvîn Hesen Ebdulkerîm. Mamosta Mamosta Bilal fermo. Rama Yusuf Mehmûd. Mamosta Ebû Elî fermo. Rama Macid Ebdo. Rama. Rama Macid Ebdo. Rama Macid. Ew. Rama Macid. Meryem Brahîm Hesen Hisên. Meryem fermo. Mamosta Seydayê Kerem fermo. Sîlva Mihemed Ata Yusuf. Sîlva. Seydayê Şêrwan Kemal fermo. Mihemed Meşûq Mihemed Selam. Seydayê Mamosta Hisên Mihemed fermo. Mihemed Temer Tahir. Seydayê Ebû Kadar fermo. Mihemed Temer. Betûl Osman Cemîl. Betûl Osman Cemîl. Seydayê Şivan Fermo. Seydayê Şivan. Şivan. Rama Yusuf Mehmûd. Rama Yusuf Mehmûd Rama. Na. Aya Adil Gewrî. Raman, Raman. Size Raman. Her Rama. Ha. Tamam. Bas. Ha. Tamam. Her. Sara Bi navê Lijna Çavdêriya Penaberan li Kampa Faydê Domîzdû em xêrhatina hemî kesên ku îro amade bûyî li vê dê vê xelatkirina qutabiyên me, qutabiyên sefa şeşî yê îdadî yê bekeloryayê ku îsal nacih bûyîn li Kampa Faydê. Her wisa em pîrozbahiyê hemî keç û xortê xwe dikin ev elematên baş anîn û serkeftineke baş û serfirazî ji me re û ji xwe re çêkirin. Loma me dît erkê me ye wek Lijna Çavdêriya Penaberan li Kampa Faydê wek hevalên Partî Demokratî Kurdistanî Sûriya. Em vî cîlê nû em xelat bikin û em teşhîr bikin û em wa tekrîm bikin û em piştevanê wa bin da pêşerojê de bibine stûna azadiyê û stûna avakirina miletê me û welatê me. Em berdewam bin di karê xwe de û em ê bimînin berdewam di piştevaniya her kesekî de ku karibê xizmeta miletê xwe bike. Ev qutabiyên me bi rastî jî cihê serfiraziyê ne, derçûna wa, xelatkirina wa erkê me ye, piştevaniya wa wacibe li ser milê me û em ê her tim û her tim bimînin piştevanê xwendin û xwendevana, piştevanê ilm û zanistê ji ber bi ilm û zanistê welat têne avakirin û milet pêş dikeve. Spasiya we dikim ji ber ku ez îzafe dikim ser qenata Arko Rêbaz û spasiya her kesekî dikim ku merhela her qutabiyekî herîkar in gel wan de mamoste bi taybet û ez spasiya dêwbavê xwe dikim ku îro ez yanî şiyame bigihime vê qonaxê ji merhela ji heyata xwe de. Û her wisa ez spasiya her qutabiyekî dikim ku dixwênî û dest ji xwendina xwe naberdê û gelek elhemdulillah ku Xwedê ku îro ez gihîştime qonaxa zankiya kurêjan û her spas bi wan.